Dem baş, xwendekarê me hêja. Xwendekarê me hêja em di pirtûka erdnîgarî ya branşê erdnîgarî de ê amadeyî yek. Me got piştî me me ji beşê çara de diwana çara de me ji wir gera ba ya giştî me ji wir şîrove kir. Wekî dî jî me cureyên ba ê domdar me ji wir şîrove kir. Em ê niha cureyên ba ê werzî em ê ji wir diyar bikin. Li vê dekê xwendekarê me ja bayên werzî ê bayên werzî û herêmî ser wana we ya pênca ye. Bayên werzî û ê herêmî ye. Destpêka cureyên ba de bayên werzî. Bayên werzî xwendekarê me ev ba bi girêdayê komên avayê û wekî dî jî komên bêcahî go rexê hev de bin. Li vê dekê ev ba girêdayê cudahiya germahiyê di navbera her du ke de û cudahiya dewsîna bilind û ya nizm di navbera ve her du komên avê û komên bêcahiyê de. Dema ku komeke ava mezin weke derya okyanosa, em bêjin weke okyanosa ya Hindê û okyanosa ya Aram, wekî dî jî koma bêcahiyê ya başûrî parzemîna Asyayê, dema ku ev her du ev her du herêm kevne rex hev de, li vê dekê cudahî di navbera hilma avê de çêdibe û ya germahiyê de çêdibe, li vê dekê di her du dewsînên bilind û ê nizm ji min têne xuyakirin di her du herêm bi her du komên bêcahî û komên Ê avê de xwendekar mêja ev cureyên ba ji ber cudahiya germahiyê di navbera çi de? Di navbera bêjahiyê de wekî dî jî ya ya mezin û deryayên de derdikeve di heman demê de di jêr jêr ji ber ji ber têkhirtina ya cuda di navbera bêjahiyê û deryayên de derdikeve. Bayên werzî. Bayên werzî di navbera qadên dewsîna wan ên çi de ên go ê wan ê go derdikevin. Bayên werzî weke me gotî navbera qadên go dewsîna wan dijberî hev dijberî hev derdikevin holê berê xwe diguherin. Ji berê xwe diguherin ji ber vê yekê weke bayên werzî tê ji wer tê diyarkirin. Weke me ji wer diyar kir xwendekarên me jî. Ev ba girêdayê hilma avê, hilma avê û bêcahiyê wekî dî jî girêdayê dewsîna bilind û ya nizm ba. Di nava cureyên ba de bayên ku bêhtir têne naskirin bayên werzî ne. Nava cureyên ba ku têne xuyakirin, cureyên ba ê ku herêmî bî û ê ku temî bî, ê ku xweşkayî têne xuyakirin bayên werzî ye. Ew bayên werzî yan mûsim ya di bêjinê de mewsimî tê xuyakirin. Bayên werzî ji cudahiya germahiyê ku di navbera deverên Hindir û Asyayê de, Okyanûsa Hindê û Aram de tê derdikevin. Navbera Kurdî de, navbera başûrî parzemîna Asyayê de wekî dî jî komên avê ê ku ê Hindê û ê Aram de tê xuyakirin. Xwendekarê me jî ev her du cureyên ba di têne xuyakirin di demsala havînî û wekî dî jî zivistanê de. Em bêjin destpêka zivistanê de ev ba di zivistanê de li vê dekê ev ba li kûdê li ser koma bêjahiyê ya ku parzemîna Asyayê de başûrê parzemîna Asyê em bêjin başûrê û rojhilatê parzemîna Asyayê de li vê dekê di zivistanê de di vê di deverên hundir û Asyayê de zû sar dibin û têne rewşa qada dewsîna bilind zû sar dibin weke hûn zanin ew herêm Bêjahiya zû sarbûna înakê tê xuyakirin di zivistanê de û dibê qada dewsîna çi? Qada dewsîna bilind. Ji ber vê tiştî dema ku dibê qada dewsîna bilind li vê dekê berê bayê xwe didê ku dê? Berê xwe didê qada dewsîna nizm. Qada dewsîna nizm li ku dê ye? Li li ku dê ye? Li Okyanusa Hindê û ya Arama. Dema ku ev ba di sar dibe û wekî dî jî giran dibe li vê dekê ev dewsîna bilind e û dema ku hilma vênakê sivik be li vê dekê dibe dewsîna dewsîna nizm. Em ê berdewam bikin xwendekarê me jan weke me gotî ji ber ku dereng sar dibe li ku dê sar dibe li vê dekê ser wê bêcahiyê her yek ji wan qadeke dewsîna nizm e û ev cudahî dewsîna bi sedemên herkîna ba ji hundirê Asyayê ber Okyanosa Aram Hindê ve. Ev bayên ev ba diherikê werzê zivistanê de werzê zivistanê de ji ber bêjahiyê ber bi deryayê ve li kûdê li ber bêjahiyê ve ber bi deryayê ve yanî dewsîna bilind berê xwe didê dewsîna nizm ji ber bêjahiyê ve ber bi deryayê ve Werza zivistanê de werza zivistanê de ji ber bêjahiyê ber deryayê ve diherike ji ber vê yekê bayên sar û ziwa tê gotin. Bayên sar ji ku dê derdikeve? Sar ziwa ji dewsîna bilind derdikeve berê xwe didê ku dê berê dê berê xwe didê derya û okyanûsa. Li vê dekê ev demsal demsala zivistanê de ne diya havînê de diya zivistanê de. Yan duwa em bêjin di demsala werzê havînê de li vê dekê çi çêdibe? Bi rovajî hev çêdibe. Bi rovajî hev çêdibe. Ji deryaya çê okyanos e. Ji deryaya çê okyanos e. Yanî li vê dekê ji ser derya ser okyanosa Hindî û ya Aram dibê dewsîna bilind û ser bêcahiyê dibê dewsîna nizm. Li vê de xwendekarên mêja Di werzê havînê de û rewşeke birovajî ve derdikeve holê, herêmên Asyayê yên hundirû zû tehn digirin û dikevine rewşa qada dewsîna nizm de. Ji vê dekê li ku dê? Li herêmên Asyayê yên parzemîna Asyayê li vê dekê zû tehn digire û dikeve qada dewsîna nizm de. Werza zivistanê di nizm de û werza zivistanê okyanosya ya okyanosya ku di dereng tên digirê jî têne rewşa qada dewsîna bilind ku dê li vê dekê ev okyanosa hindê û ya aram li vê dekê dikevê dewsîna bilind de. Ji ber vê yekê demsala havînî de bayên werzî ji derya ber bi bêjahiyê ve diherikê li ku dê ji derya ber bêjahiyê ve diherikê yanî ji okyanosa hindê û aram berê xwe didê ku dê berê xwe didê parzemîna Asyayê û ev ba dibê ji ji wan bayan re bayên werzî yên havînî tê gotin û ev ba bayên ku şilî û barana li ve herêma tênê û dibê sedemên ku gelek çandiniyên ku li ve herêma çêdibin di werzê havînî de weke em bêjin birinc wekî dî jî ku gelek birinc di vê herêmê de tê çandin. Em ê berdewam bikin bo re ji ber ku ji derya ve tên bi hilmin û bi xwe re çi tênin şiliyên tênin başûrê rojhilatî û başûrê Asyayê. Şiliyê bi xwe tênin li ku dê başûrê rojhilatî û başûrê rojhilatî û başûrê Asyayê. Û li vê dekê di vê demsalê de di vê di vê werzê de barana baran barana zêde û şiliyên zêde li vê herêmê dibarê û dibe sedemên çandiniyên Çandiniyên wekî dî jî gelek gelek kêfxweşiyên ku li vê herêmê çêdibin ê ku baranên di werzê hevîn de çêdibin. Wekî dî xwendekarên me can ev bayên weke me gotî ev bayên werzî ji bo gelên Asyayê gelên Asyayê başûrê Asyayê û başûrê rojhilatê Asyayê bi taybet li Hindê û Çînê pir giring e. Li ku dê? Li bi wan bêjin li Hindê wekî dî jî li Sînê li bi her du li bi her du dewletan em bêjin li vê dekê gelkî girîngiya va bayê heye bayê ku şiliyan tênê ji ber ku dibin sedemên çi baranê baranên werzî de di rojane de di rojê di rojên destpêka herkîna bayên werzî de şahiyên kêfxweşî Tên û têne derxistin ji ber ku bê di bara mirova de weke girêdayiya çandiniyan wekî dî jî peydeviyan û baranên werziyê heye. Bi taybet weke dibêjin rûbarên çandiniyên ê berhemên weke birinc. Weke berhemên çi? Ê birinc ku têne çandin di werzê hevîn de. Xwendekarê me jî ev be bayên werzî weke me gotî girêdaye koma avê ê mezin wekî dî jî bêjahiya ê ku ser bêjahiya rex vê koma avê de û sedemê wê nekê cudahiya hilma germahiyê di her du herêma de li ser bêjahiyê û ser avê jî û me mînak dawe weke çi Weke başûrî û başûrê rojhilatî Asyayê û koma avê deryayê Okyanusa Hindê û Okyanusa Aram xwendekarê me je îro bayên herêmî em ê ji wer şîrove bikin. Ev ba bayên herêmî bi girêdayê bi herêm ne xuya ew ba ji herêmekê berê berê xwe dê herêm ne dî li vê dekê sedemên û ew weke dibêjin ew cûre ew cûreyên wî bayî ew taybetmendiyên wî nekê ji herêmekê bê di herêmeke dî li vê dekê Ew taybetî mendî li herêma dî têne xuyakirin. Li vê dekê ev bayên herêmî dibe du beş xwendekarê me. Bayên herêmî ên germ ê ku germahiyê de çêdibin wekî dî jî bayên herêmî ên sar. Bayên germahiyê ên germ û bayên herêmî ên sar. Du cureyên bayan hene û bayên herêmî ê germ li vê dekê ev cure wê nake weke bayên simûm û bayên xemasînî û bayên çê sîroko fon ev her çar cureyên bayê germ in û bayên sar weke bora, weke mistral, weke krivatis ev her sê cureyên ba ên sar in. Çar cureyên me ba ê herê ê herêmî fon, sîroko, xemasînî, simûm wekî dî jî ê sar bora û mistral û krivatis ev her ev her sê bayên sar in. Bayên herêmî yên germ ev ba cihên ku tê re derdbas dibin germahiya wan bilind bin. Bayên herêmî yê germ ev ba cihên ku wan derbas dibin cihên ku li wan derbas dibin germahiyê li wa herêma tênê. Xwendekarê me ca destpêka bayan de bayên fawn. Bayên fawn. Ew dibêjinê bayên fewhan, bawên fewhan tê gotin, ev ba bayekî germ e. Li vê bayê, li vê dekê şîrovekirina ser wê heye, ser dibêjinê ser herêmên çiyayê çêdibe. Ev ba koma hewayê çiyayekî bilind derbas dibe. Koma hewayê ya çiyayekî bilind derbas dibe. Li vê dekê li gorî wan e. Ev ba Li koma hewayê li ber çiyayekî bilind derbas dibe. Dema ku derbas dibe heya di hindurê wê de hewa heya têr dibe û ji quntura çiyaya weke şiliyan têne. Dema ku ev hewa de dikeve jor de dikeve jor jor de li vê dikê şiliyan û baranan ser wê quntura çiyayan têne. Dema ku derdikeve serê çiyayan li vê dikê li vê dikê Her ba ev ba sar dibe, ber bi lûtkeya çiyayê ve hewa ziwa dibe, dema ku digihê lûtkeya çiyayê, dema ku dakeve xwarê ziwa dibe. Dema em dibêjin ino germahî ber bilindbûnê ve çi dibe? Ber bilindbûnê ve germahî bi kêm dibe û ber nizm dibe, hinga ku ba dadikeve xwarê vê dekê germ dibe. Ji bo vî tiştî dibêjin, dibêjin koma hewayê çiyayekî bilind derbas dike, Heya di hundirê wê de hewa heye û tîr dibe li ku de tûr dibe dema ku dikeve banî de derkeve jor de jor de li vê dekê ev hewa tîr dibe. Dema ku tîr dibe bê sedemê ku baran e ku li ser quntorê çiyayan ku baranberê wê nake bê bê sedemên baranê gotinê. Û vê dekê ber bi lûtkeya çiyayê ve hewa ziwa dibe. Dema ku digihê lûtkeya çiya li vê dekê ba ev ev ba ziwa dibe. Û ji vê dekê em bêjin ji aliyê hewayê ve pir lawaz dikişêne. Li vê hewayê ziwa dema hewayê ziwa dema ku li pêla din nizm dibe dema ev hewa ku nizm dibe li vê dekê pileya nakê ev hewa jev berdê. Germahiyê digire, germahiyê digire û jev berdê. Li vê dekê ev hewa li lûtkeya li li beramberî aliyê dî, aliyê dî çi ye? Li vê dekê dibê sedemên ziwabûna ku li vê herêmê dixê. Li gorî li gorî pirtûkê hewa hewa ziwa dema ku li pela din nizm dibe bi bandorî hesanî piştre her sed metrî yek pile germahî zêde dibe digire û bayên fon pêk têne. Dema ku dikeve aliyê çiya ê dî be, li vê dekê aliyê dî be, aliyê ziwa be, dema ku dadikeve vê dekê hinga ku ba germ be, ji nûka navê ba jê tê gotin bayên fewn. Ji bo vî tiştî em dibêjin bayên fewn bayekî germ e. Dema ku dikeve aliyê çiya ê dî de bayekî germ pê tê pêk tê. Ji bo vî tiştî em dibêjin bayên fewn ên germ. Li vê dekê ev ba germ diherike û di zivistanê de dibe sedemên çi? Çavketiya berfê. Di zivistanê de dibe sedemên çavketiya berfê. Lehî û ketina aşûtên di destpêka havînî de, destpêka havînî de dibe sedemê çi? Dibe sedemên negihiştina şînatiyan goziwa bimêne. Yani dibe sedemê çi? Negihiştiya çi? Ya şînatiyan goziwa dibêne. Ji ber havînî de ziwa ye ev ba. Ev be bi taybet lê li Kudê li Elpên wekî dî jî Îsviçîrya bi bandor e. Li Kudê li çiyayê Elp Wanakê li Ewropayê bi bandor e. Ev cûreyên destpêkê ê ba fawn jê dibêjin. Cûreyên dua cûreyên dua ê ba xemasînî Sîroko dest pê yên dua Sîroko jê dibêjin. Sîroko ev be ji bayênbana mezin li bayênbana mezin ya erebî li vê dekê ev be pêk tê li vê dekê ji ber Tûnis û Spanya ve û Îtalya ve diherikê. Dema ku di ser deryayê re derbas dibe dema ku Tûnis û dema ku li ji bayênbana mezin derdikeve berê xwe dide Tûnis û Tûnis û Spanya û Îtalya ve. Dema ku ev ba Deryayê Spî derbas dike, bi hilmê digire, dibe sedemên şiliya li ku dê? Li Îtalya. Dewleta Îtalya li vê dekê dibe sedemê şiliya. Ji ber vê tişî Îtalya baran ev ba baranê jêr têne. Ji ber ku bi hewayê bar dibe, bi taybet li Îtalyayê şiliyan têne. Li ku dê şiliyan? Ben Xema Sîroko ji ku dê derdikeve? Çolistana mezin derdikeve, Baynbana mezin derdikeve, berê xwe dê Tûnis û Spanya û Îtalya. Dema ku ev ba li ku dê derbas dike, Deryayê Spî derbas dike, dibê hilbûnê hilbûnê xwe digire û dibê sedemên barana li dewleta Îtalya dixe. Bayên Xemasînî bayekî germ e, bayên Xemasînî ew jî cûreyên siya ye, bayekî germ e, bi bayenbana mezin ber bi ku dê ve Misir û Lîbya ve. Li vê dekê ev ba bayekî bi awayekî germ wekî dî jî tozê û ecacê li va devera dixe li ku dê weke wana ku bor tê xuyakirin, bayên Xemasînî li Misrê tê xuyakirin çin û Bayekî ku tozê çêdikê û wekî dibî jî rengekî zer dê vî bayî gorî ew ecaca ku nav de. Çolistana mezin tênê ew xêzên ku di hundirê vê bayê de bê sedemên germbûna zêde wekî din jî îcac û toza zêde li va herêma tênê. Li ku dê? Li Lîbya û Misrê. Ben Simûm yan Sîmelê dibêjinê de ev ba Ben Simûm li çolistana Şamê, çolistana Şamê derdikeve berê xwe didê ku dê? Berê xwe didê Başûrê Kurdistanê. Başûrê Kurdistanê bi awayekî germ berê xwe didê Başûrê Kurdistanê bi awayekî germ diherike Di dema herkînê de ji ber germahiya wê palan şînetiyan zer dike qunt wekî dî jî û diqermiçêne û dike û dike wekî dî jî di karê ziwa de pêk tê. Dema ku ev herêm ev bayên ziwa ku li herêma golê dixe weke Başûrê Kurdistanê dibe sedemê çi? Sedemên ziwabûna wekî dî jî çendmestina şînetiyan. Xwendekarê me jî li gorî li vê neqşa ku bor tê xuyakirin cûreyên bayên ha germa ji wir behs kirîn. Weke Bayern Sirocco, Bayern Sirocco ev nake, berê xwe didê me go Îtalya, berê xwe didê Tûnisê û Spanya. Ev Bayern go Deryayê Spî derbas dike û bê sedemê barana li Îtalya û Bayern Faun ê go çiyayên Elb derdikeve bi zivistanê de dibê sedemên şiliyan û di havînê de bê herêma golê dixe germ çêdibe û Bayern Bayern Simûm ê ku Çolistana Şamê derkeve, berê xwe dê Başûrê Kurdistanê bayekî germ e, bê sedemên çermistina şînetiyan û Bayern Xemasînî ê ku li Misrê û Lîbyayê dixe, ew jî toz û îcac û germahiya zêde li her du dewleta dixe weke weke Misrê û Lîbyayê. Xwendekarê me jî piştî me cûreyên ba ê ku cûreyên ba ê germ me ji we re şîrove kir, em ê niha cûreyên ba ê sar ê herêmî em ê ji we şîrove bikin. Ev ba di zivistanê de û destpêka buharê de di cihên bilind û sar ber bi cihên nizm ve diherikin. Cihên bilind û sar ber bi cihên nizm ve diherikin. Dema ku em bêjin cihên bilind û sar, ew bayên herêmê yê sar e, ji herêmên sar tê. Cihên bilind û sar ber bi cihên nizm ve diherikin, li cihên bi bendor dibin sedemên ketina û kêmbûna pileya germahiyê. Dema ku ji herêmeke sar tê, ji herêmeke germ dixê, dibe sedemên çi? Hînikbûna vî bayên vî herêma ku germahî tê de heye, dibe herêma dibe hînik hînik dibe. Di nava bayên sar yên herêmî de bora ye û mistral e û krîvtas e. Ev her sê cureyên ba, bora yek jê, wekî dî jî mistral, wekî dî jî krîvtas. Bora destpêkayê de ji zozana û çiyayên li piştî li pişte beravên dilmeçaya ber bi deryayê Adriyatik ve di ser ser û ziwaya diherikê û bayekî pir bihêz e û geliyên rayê ve tên. Ev ba ji zozan û çiyayên li piştê beravên dilmeçaya û ber bi deryayê Adriyatik ve ser û ziwaya diherikê û bayekî pir bihêz e û geliyên rayê ve tênê. Ev ba bayekî sar e. Ji ku dê tê? Em bê ji ku dê tê? Em bêjin ev be ji aliyê em bêjin dilmeçayê ve tê û li ku dê dixê? Li deryayê Adriyatîk dixê ev be belkî ser û ziwa ye. Dema xwendekar bêje. Wekî dî em bêjin di bayên cureyên ba ê duwa Mistral. Ew bayên Mistral. Bayên Mistral ji geliyên Rhein ve Fransa ve geliyên Rhein Fransa ber bi deryayê Spî ve sar û ziwa diherikê. Geliyên Rhein ve Fransayê ve ber bi deryayê Spî ve sar û ziwa diherikê. Ev bayên Mistral li ku dê diherike? Ji ji geliyên Rhein. Ji geliyên Rhein. Bayên Mistral jê dibin geliyên Rhein Fransayê. Ev jî belkî sar e. Bayên ku di zivistanê de ji herêmên sar tê bê sedemên sarbûna herêmên golê dixê. Li vê dê xwendekarê me jî cûreyên siyayê baye bayên Krivetes. Ev ba ji Romanya ji Romanya tê û ew jî ji deşta Tonya jê dibêjin jêr ber bi deryayê reş ve pir bihêz e û sar diherike. Ji ku dê tê ev ba? Bayên go ji Romanya û ji deşta Tonya ve tê ber ji deryayê reş ve ev bayên go li bakurê Sûrî dixê ew jî dibê sedema sarbûna û ziwabûna go herêma gojê tê wekî dî jî go li herêmê golê dixê go germ bê hênik bike. Xwendekarê me jî piştî ku me ev cûreyên ba ê bayên herêmî me ji wer dawî kir, îro cûreyên ba ê rojane. Cûreyên ba ê rojane du cûreyên ba ê rojane hene, weke cûreyên ba ê ku ji bêjahiyê û deryaya, wekî din jî cûreyên ba cûreyên ba ê ku ji bêjahiyê û deryaya û bayên ku ku ji geliyan û çiyayan tê. Bayên geliya û çiyayan ew bayên ku rûerda wan nake çiyayî û plato bin û bayên ê ku derya û bêjahiyê navbera derya û bêjahiya ku beravên ku rex de bin. Xwendekarê me jî destpêka wanê de di bayên rojane bayên rojane du cureyên wana wana hene weke sura bayên bêjahiyê bêjahiyê û derya. Û sura bayên çiyayê û geliyayê. Ev her du cureyên ba têne xuya kirin. Destpêka înakê de sura bayên bêcahiyê û deryayê. Ev ba girêdayî ye dewsîna bilind û nizm ve. Girêdayî ye bi hilma germahiyê di navbera bêcahiyê û deryayê de. Li vê dekê em bêjin di şevê de dema ku bê şev li vê dekê bêcahî zû sar dibe. Zû sar dibe û dibe sedemên çi? Dibe dikeve rewşa qada dewsîna bilind de. Sermabûna zêde di vê dekê û têrbûna zêde dikeve qada dewsîna bilind de. Ji ber ku derya baş sar nebû weke hûn zanin av zû sar nabe û zû wekî dî jî germ jî nabe dema ku sar be. Ji ber qata fireh ya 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 avê berfireh e û li vê dekê tihnê tihna xwe ya sarbûnê ji zû dernakeve jî. Tihna germ di hundirê nake dimîne. Û bejahî dema ku neqeba şevê û rojê de di vê dekê cudahiya germahiyê di navbera şev û roj de heye. Yanî wek em bêjin dûrahiya germahiyê di navbera şev û roj de zû çêdibe. Ji ber vî tiştî dema ku dibe şev li vê dekê zû sar dibe bejahî û dikeve qada dewsînê bilind de. Ji ber ku derya baş sar nebûye û hînik û rewşa qada dewsîna nizm de ye. Çi di qada dewsîna nizm de? Derya. Yanî ew deryayê derya av li vê dekê dibe de qada dewsîna nizm. Di vê rewşê de ba ji bêjahiyê yanî ji dewsîna bilind ya ku zû sar bû ji dewsîna bilind berê xwe didê ku dê derya. Derya ew jî di rewşa çi de ye? Di rewşa qada dewsîna nizm de ye. Ji ber vê tiştî ji vê bayî re bayên sura bayên bêjahiyê jî re tê gotin. Ev bayên ku ji bêjahiyê derkeve berê xwe didê derya sura bayên bêjahiyê jî re tê gotin. Dema ku dibê ro dema ku dibê ro li vê dekê birova jî hev çêdibê. Birova jî hev çêdibê. Ew bêjahî zû germ dibe û li vê dekê hînikbûn di ku de de ye? Di deryayê de ye. Li vê dekê yanî ser bêjahiyê dewsîna nizm e û ser derya li vê dekê dewsîna bilind e. Li gorî pirtûkê bi roje bi roj bi rojê bêjahiyê zû tên digirê û lê deryayê hîniktir e. Ji ber vê yekê bêjahî qada dewsîna nizm e û derya qada dewsîna bilind e. Derya qada dewsîna bilind e. Ba, ji derya ber bi kûdê ve bêjahî ve derkê. Li vê dekê bi rova jî hev çêdibe, derya berê xwe didê wê bêjahiyê. Li vê dekê ji ber vî tiştî ev sura bayên derya jêr tê gotin. Xwendekarê me jî li vê dekê li gorî wana we, li vê dekê ew wana got pirtûkê de dema goşe bê bêjahiyê de qada dewsîna rewşa qada dewsîna bilind de ye û gola avê ya derya li vê dekê qada dewsîna nizm de ye. Li vê dekê ba Ji bejahiyê berê xwe dê ku dê, berê xwe dê derya. Wekî dî jî di roj de me got zû tê hind, bejahiyê zû tê hind digirê, di qada dewsîna nizm de ye, ber ew hilma wênakê zû sivik dibe derkeve xwarê, dakeve jor de, dakeve jor de, dema ku dakeve jor de li vê dekê tehnbûna û germahiya zêde li vê dekê dibe sedemê dikeve qada dewsîna nizm de, Ji ber vê tiştî ew derya qada dewsîna bilind de ye, berê xwe dê wê bejahiyê. Ev ne jî dibêjinê sura bayên derya wekî dî jî sura bayên ê sura bayên bejahiyê. Xwendekarê me jî ev ba weke têbînî ev bayên rojana şiliya nayênê û bandora wan ser qadên kêm e. Yanî ev ba girêdayî navbera derya û bejahiyê de di herêmeke xuyayî de ye. Ji ber vî tiştî ev nakê nabe sedemê çi Baranên û şiliyan gol, bêcahiyê ew deryayê tênê ji ber biçûkbûna weke dibêje hilbûna kêm ya vê vî bayê. Xwendekarê me jî ji vê dekê cûreyên du cûreyên bayên çiyayan û geliyan. Ev ba li ku dê çêdibe deverên gor û erda wanakê çiya û gelî hebin. Deverê gor û erda wanakê ne deşt bin, ne rast bin. Li vê dekê ev ba ji ber cudahiya tehngirtina di navbera tehngirtina, tehngirtin ya girmayê navbera kudê de, navbera cihên bilind çiya û cihên nizm gelî. Gelî wekî dî jî çiya. Ji ber vê cudahiyê bi şevê cihên bilind ji aliyê hewayê ve lawaz e û ji ber vê yekê zû sar dibe. Cihê bilind dema ku dibe şev Ser çiya, ser lûtkeya çiya, li beramberê her du aliyê çiya vê dekê zû ser bê. Ji ber vê tiştî di rewşa qada çi de ye? Di rewşa qada bilind de ye. Cihên nizm ji aliyê hewayê ve dewlemend e û germ in. Li vir ji vir qada dewsîna nizm e, yanî geliya qada dewsîna nizm e. Wekî din jî ser çiyaya qada dewsîna bilind e. Ji ber vî tiştî bi şevê ba dadikeve kudê, dadikeve xwarê, dadikeve xwarê, dadikeve aliyê di hundirê geliya de. Ji ber ino bi ser çiyaya qada dewsîna bilind e û di hundirê geliya de qada dewsîna nizm e. Em ê li vê dekê berwerdewam bin, weke encamên vê rewşê ba ji ba ji çiyayan ber bi geliyayan ve diherikê, ji vê sûrê re sûra çiyayên jêr dibêjin, sûra bayên çiyayan tê gotin. Bi roj de dema ku dibê roj vê dekê dema ku bê roj destpêka rokê li ku dê dixê? Li çiyayê dixê. Dema ku li çiyayê dixê li vê dekê ev qad rewşa vê qadê dibê dewsîna çi? Dewsîna nizm û wê ser hundirê geliya de dewsîna bilind e. Dema ku dema ku dibê roj cihên bilind yên ku ji aliyê hewayê ve lawaz in zû tehn digirin ku dê zû tehn digirê? Ser çiyayê zû tehn digirê û qada dewsîna nizma pêk tê. Ku dê qada dewsîna nizma? Ser çiyaya. Geliyên ku ji aliyê hewayê ve dewlemend in hiniktir in, li vir qada dewsîna bilind in. Ku dê qada dewsîna bilind e? Ew gelî qada dewsîna bilind e. Ji ber vê tiştî ber çiyayê ve diherikê. Yanî ba ji ber geliya berê xwe dê ser wê çiyaya ji qada dewsîna bilind berê xwe dê qada dewsîna nizm. Ji vê bayê re sûra bayên geliyan tê gotin. Em bêjin Xwendekarê me jî li gorî wana we li vê dekê şevê de di şevê de di şev û rok de hinga gotbêro ser çiyaya germa li vê dekê qada dewsîna bi nizma û di hundirê geliyayê de sara li ji gelbaş ji geliya berê xwe dê çiyaya û dema gotbê şev li vê dekê dema gotbê şev ser çiyaya qada dewsîna bilind de û di hundirê geliya de qada dewsîna nizma ji ber vê tiştî ba berê xwe dê geliyaya. Xwendekarê me jî piştî ku me ev cûra cûreyên ba ji wer diyar kir ji di wekî dî jî ji dervayî va cûreyan jî em bêjin ji dervayî bayên ku hatine diyarkirin bayên ku di encamên cuda dewsê cudahiya dewsîna bilind de û nişkê ve çêdibin hin hin piranî wan e lê herêmên germ yên di navbera Ferahiya weke çi? Ser grovera 8 8 û wekî dî jî 15 jî başûrî li ser deryaya Okyanosya bi bindor in. Ev ba ziyaneke mezin li ku dê têne? Li grovera 8 û 15 an de vê dekê ziyanên mezin vê dekê çêdibin di aliyê ba ve em behs dikin. Qada ku dikeve bin bindora van bayan de bi qasî çiqasî 150 heta 200 kîlometr rûberên komên vê a vê bayî ji rûberên çiqas e? 150 û 200 kîlometr ser wê bicehê. Leza herkîna wan di saetekê de çiqas e 120 heta digihê 200 kîlometran. Ev qadên bên ku ku bihêz in li vê herêma çêdibin li gorovera 8 û ya 15 de jî. Ev bagerên sîlîkonên germ li herêmên navqatberê koma hewayê pir bihêz in û têhn digirin û bilind dibin. Li ku dê ev sîlîkon navê vî bayî jêr bêjinê de sîlîkon ser xeta ku dê ser xeta navqatberê li navbera grovera 8 û 15 de jî di encamên tîrbûna bihêz û nîşkê ve jî derdikevin holê ji van bayan re bayan rojavayê Okyanosa Aram Okyanosa Aram Wekî dî jî ser Okyanusa Aram dibêjinê bayên tîfon, tîfon jêr tê gotin û li kendava Kudê, Meksîk jî jê ev ba jêr tê gotin hîrokîn, ev bayê di grovera 8 û 15 de çêdibe, ev bayên ku bi hêz, ku hêza ku li ku weke dibêjê leza wênakê 120 heta 100 kîlometre ye. Hîrokon jêr dibêjin Meksîkê, wekî dî jî tîfon jêr dibêjin ser Okyanusa Aram, wekî dî jî sîlîkon ser xeta navqatberê jêr dibêjin û li Ostoralya jî ev ba bi navê Wîlî Wîlî tê navskirin li Ostoralya. Xwendekarê me jî li vê dekê ev bayê bagira tondra jî ew jî li hewa ku di encamên bilindbûna herkîna bergeha re jî çêdibe yan pir bihêz de derdikeve bagerên navê bablîsok tê gotin. Bagerine jî hene navê wan heke dibînê de bablîsok ew bablîsoka ku digerê ku di erdê di bêjahiyê de zirav e û çiqa barê xwe dê ezmana de li vê dekê berfereh dibe. Ev li gorî sîlîkonên germ û piçûktir in û herêmên jî bin dixin. Li gorî ew bayên ku niha me cor behs kirî, ê sîlîkonê ku niha behs kirî, li gorî gorî mezinbûn û piçûkbûna xwe ev ba piçûk e, bes leza wê nake bêhtir e. Cihên di bagerên herî xirab kir xirab dikin û leza wan jî di demjimêrekê de digihêje çiqasî 300 heta 500 kîlometreyî. Ew bayên dî yê ku min behs kirî 120 heta 100 kîlometreyî hêz lezayê nakiye, ev ba lezayê digihê 300 heta 500 kîlometrî û ji ber vî tiştî ev ba bakî biçûk e jî û zirav e jî weke dî jî weke me gotî navê nakê tund re jê dibêjin. Ji ev ba pir bihêz e û xirabker e. Li ku xiraba li devera çê dike, wekî dî ji nîşkê ve jî pêk têne weke tevgera ba bi awayê û lihevhadina û derdikevêne pêş. Xwendekarê mêja ev her du cureyên ba ê ku me jêr ji wer dawiya diwanê de behs kir, ev ev bayên sîlîkon û wekî dî jî li gorî herêmê ku tê de weke Astralya wîlî wîlî weke dî jî Meksîk hîrokîn weke ev bayên ku ev bayên ku bihêz ku sirata wan ke weke dibêje leza wan ke pir bihêz e û dike xirab weke dibêje pirsgirêk ku li herêmê ku li wa dixê çê dike weke dî jî bayên tronado ev bayên ku leza wî digihê 300 heta 500 kîlometre di saetê de ev gelkî weke dî jî pirsgirêka ser wê bêjahiyê çê dikin û weke dî jî heya ku digihê asta ku dirajê xaniya û weke dî jî dara dişkênê. Xwendekar me ja piştî ku me cureyên bayê xwe ê ku bayên werzî û bayên herêmî û bayên rojane di dirê dewanê de me ji wer diyar kir û me ji wer şîrove kir, em dikarin bêjin em îro gihane dawiya wana xwe ya pênce. Dawiya vê wanê pirsên we ê nirxandinê hene. Ev pirs çareseriya we li we ye. Gorî hûn hûn ji xwe re va va pirsa ji xwe re çareserî bikin, em ê ji we re va pirsa bixwînin. Sedemên çêbûna sûra bayan bêcahî ye û derya ye. Sedemên vê sûrê weke me gotî hilbûna û qada dewsîna bilind nizm navbera bêcahiyê û deryayê de. Sedemên çêbûna sûra bayan ceya çiya û geliya ew jî têhngirtina di navbera têhngirtina di navbera çiya û geliyan de jî cudahî çêdibe ji ber vî tiştî ev bayan sûra bayan çiya jê dibêjin. Bager çawa çêdibe? Bager, me got ev bagerên ku bi hêz çawa çêdibe? Sedemên ew jî cudahî ya di navbera bilindahî dosîna bilind û nizm de cudahiya berfereh. Çiqas cudahî berfereh bê li vê dekê leza ba û bagera ba zû çêdibe û wekî dî jî bi hêz tê xuyakirin. Çima di zivistanê de bayên werzî ji bêjahiyê ber bi deryayê ve çêdibê? Me got bayên werzî di navbera derya Okyanosa Aram Hundê de û bêjahiya başûrî Asyayê de cudahî çêdibê, sedemê wê nake sarbûna zêde ser bêjahiyê ye û têhngirtina û germahiya zêde li ser koma avê ye, ji ber vî tiştî dibine qadeke dewsîna bilind û nizm de, ji ber vî tiştî cudahî çêdibê. Li vê dekê bayên herêmî yên germ diyar bike, bayên herêmî yê germ me got, bayên herêmî ew ê ku me ji wer behs kirî, bayên simûm û xemasînî û boran, bayên simûm, xemasînî û mistral wana kê, ev bayên ku çi derdikevin ji herêmên bayên bana mezin derdikevin, bayekî germ e, li vê dekê ecac û toza û xêzên ku bi xwe re têne û li herêmê golê dixêne, ev ba vê ji ber vî tiştî vî çê dike. Xwendekarê me jî em dikarin bêjin em gihane dawiya wana xwe. Wekî dî jî encamên herkîna ba fon û di zivistanê de û rêz bike. Em me got bayên fon ew ê ku li çiyayên weke çiyayên Elb dixê ew bayên fon hinga ku tê ser çiya baran û şîliya tê jî aliyê dîn ve jî weke dibêjin bayên ziwa û germ çêdibe ji ber vî tiştî ev bayên fon jê dibêjin. Navê bayên herêmî yên sar diyar bike. Me got navê ba ê herêmî yê sar weke bayên bora, bayên krîvatis, bayên ev her sê cûreyên ba ê ku me ji wir behs kirî. Xwendekar me jî weke dibêje ev pirsê we ê nirxandinê ne. Em hêvî ne ku hûn ve pirsa ji xwe re di hundirê wana xwe de ji xwe re çareser bikin. Hûn bigihîne encamekî di diwana xwe de, hûn her sê cureyên ba ji xwe re fêhm bikin, cureyên ba ê herêmî, cureyên ba ê ê werzî, cureyên ba ê rojane û herdem em hûn keyfxweşî bin înşallah û em xêr û xweşî diwanê xwe de ê pêş ê pêş de we bibînin wekî dî jî saeta we xweş înşallah.